Carek edin îro di 2022 pîlanek li ser xelkê mey Kurd. Ew êrişên îro dewleta Tirk û hikûmeta Bexdad li ser Şengal û gelê me Êzîdî carek edinê tînin bala me çawa hikûmeta Bexdad û Herêma Kurdistanê Herêma Şengalê di dest çetayên Daeş da berdan û qîrkirîn û genosayd bi heqê xelkê Kurd yên Êzîdî li Şengalê hat kirin. Îro carek edinê bi tensîq bi hikûmeta Bexdadê ra û faşîsta Tirk û bi alîkariya Partî Demokratî Kurdistanî li Herêma Kurdistan carek edinê qîrkirin ji bo herêmeke serbixwe, herêmeke azad, xelkên Şengalê û Êzîdiyên me Çiyayê Şengal. Îro ev tensîq û ev biryarên hatinî girtin bi qîrkirina xelkê Kurd û bi genosaydeke nû ji bo xelkên Kurd dixwazin îro Şengalê carek edinê li qîrkirinê û li genosayda rast bînin. Em wekî Herêma Firatê rêveberiya Xweser li Bakur û cilatên Sûrî em wek Herêma Firatê îro bangewazî dikin ji bo civaka navnetewî. Yani îro xelkê me Êzîdî li Çiyayê Şengalê wek tenewa, wek taîfak, wek mezhebek, wek olek ev olan dêlinin got civak pêş bikevin. Lê ew na îro dixwazin rê li azadiyê bigirin, rê li destkeftiyên xelkê Kurd bigirin. Em dibêjin dibe hikûmeta Bexdad li xwe vegerê ji ber ku Êzîd ew Şengal beşek ji hikûmeta Iraqê ye dibe hikûmeta Iraqê lê xwedî derkeve û carek edinê dibe hikûmeta Tirk wekî civaka navnetewî netewên yekbûyî kanibin hedekî û sînorekî ji faşîsta Tirka ra bibînin ku hîro li Herêma Kurdistanê da sîn nuqteyê xwe ya eskerî çêkirine herman jî û hedef jî qîrkirina xelkê Kurd û kanibin dûsaya xelkê Kurd bin pê bikin û sala 21 da ev dûsaya werê hûn dakirin û xelkê Kurd negên mafê xwe. Carek edinê îro em li Herêma Firatê bangêl civaka navnetewî dikin ku çareseriyeke ji